Derbarê zêdebûna bikaranîna madeyên hoşber, narkotîk ku li Bakurê Kurdistanê jê re dibêjin, min mêvanek heye li Bakurê Kurdistanê ye, Serokê Komelaya Yeşil Yeldizê Stêrka Kesik Yehya Oger ku li stûdyê me li Diyarbekirê bi awakê rasta xwe dê digel me bîtin. Birêz Yehya êvar baş. Sedemên bikaranîna madeyên hoşber, madeyên hoşber narkotîk ku jê re dibêjin li Bakurê Kurdistanê. Sedem çi ne yanî di van nizîkane de ku zêde bûyne li Bakurê Kurdistanê? Ana zêdebûn sadece li Diyarbekirê ya jî li Kurdistanê tenê nine. Zêdebûn di cîhanê her cî de maddeyên narkotîk zêde bûyî. Yanî mesela li Ewropayê em lê dinêrin, Ewropa jî anha malbatê wan, gêncê wan hemû maddeyên narkotîk vedixwin. Wexta ku em li Diyarbekirê lê dinêrin, yanî sebeba vî çi yek tedî însanê me di dema pandemiyê de heqîqeten derneket, psîkososyal problema wî çêbû, ji bo wî eva bû sebeb. Ê duduya civakê me, gêncê me ji bo perê rehet Yanî divên em ê xwe dan nedin, em ê emekê serf nekin, em ê zengîn bin. Ji bo vî emeka zengîntiyê madeyên narkotîk ya difiroşin ya vedixwin. Ê sisiya tedê li Tirkiyeyê de 40, 45 sal şer hebû. Li vî şerê de hem örgütên îllegal hem jî îllegal ya piyê din jî hem ji bo gêncê xwe, ji bo ku ji xwe ew bikin eleman bijmêrin, ji bo ku ji xwe eleman bigirin, ji bo wî jî örgütê vana jî teror örgütî jî van tişta hat firotanî, van tişta tewsiye kirin. Ji bo wî wexta ku em li van dera dinêrin li Tirkiyê tenê na li dinyayê gelek sebebê wî hene feqet viya heyî bi teknolojî, bi înternetê ana gihîştina wî daha rehet bû, meriv daha rehet dikare bigihîjî. Mesela li Iraqê, li Sûriyê, li Afganistanê li van dera zaten dewlet tine yanî hikûmet tine ji bo wî kulanmiş yanî çêkirina wî ya jî firotana wî daha rehet e. Baş e. Hewlên dewletê çawa ne ji bo kêmkirin yan jî rêgirtin ji karanîna narkotîkê? Ana li Tirkiyeyê de 2015 şûnda heqîqeten ew firfirokê çêbûne mesela bê însan îha wexta hatin çêkirin ji bo piştê wî de gelek operasyonên mezin hat çêkirin. Fakat Tirkiye rêya Tirkiye li ser narko terorê ye yanî li mesela ji Afganistanê, ji Sûriyê, ji Iraqê dişînin Ewropa eva 10, 15 sal e jî îstîqametê ters yanî ji ser Ewropayê dişînin van bölgehanê sentetîk dişînin. Dewlet dewletê Tirk heqîqeten bi quveta xwe ê mezinê firotanê wan yanî em jêr divên ê qodamanê wan dewlet firset nade. Yanî mesela li behra Akdenizê de, li Tirkiyê de, li sinora de wexta ku operasyon hat tê çêkirin bi malkî zêde tê destkirin. Yanî ew malê ku li Tirkiye tê destkirin zêdeyê Ewropa giştik e. Fakat ba xelqê me, xelqê me bira viya bizanibe. Ana însanê me genelde wexta ku qustekî çê dibe topê davêje tacê, topê davêje aliyê walî. Yani bira malbat van dera da gelek hişyar bibin. Yani mesela malbat bira nehêlin zarê wan, zarê wan bira nekşînin, malbat bira baskı çê bikin, malbat bira kamuoyu oluşturmuş bikin, komeleyan me, şaredariyan me, partiyê me yên siyasî bira van tişta ji bo polîtîka, ji bo tilika ew nekin, yanî ji bo xelkê xwe bira bixebitin. Baş e, birêz Yehya. Wek tu dibêje her ku diçe madeyên narkotîkê zêde dibin taybet li Bakurê Kurdistanê û dewlet jî û komalgeha sivîl jî, rêxrawên komalgeha sivîl jî weke pêwist yanî rêgiriyê ji karanîna madeyên narkotîk nakin li Bakurê Kurdistanê. Kewate çareser çi ye? Yanî ji bo vê yekê ev rewşa hestiyar ya metirsîdar yanî bê kontrolkirin nek 100% jî bîtin. Bes yanî bi awayekî bê kontrolkirin ku berfireh nebî, zêdetir nebîtin. Yanî Yanî eva kesinlikle em nikarin bêjin yanî meriv nikare temamîle maneyê van tişta bibe, dewlet jî nikare tabê maneyê van tişta bi. Feqet gel dewlet mesela bi qanûn dikare van tişta mane bike. Gelek Ma qanûn niye li Tirkiyeyê qanûn heye, yasa heye Berêz Yahya. Gel dewlet li dinyayê de Yanî li her tiştê qanûn heye feqet qanûnê Tirkiye parîkî daha esnektiya wê heye. Mesela li Îranê îdam dikin, li Çînê dikujin, li Erebîstanê dikujin. Yanî Ewropayê de cezayê zêde didin. Ê Tirkiyeyê qanûnê wan parîkî daha xefîf e. Ew însanê ku mesela bi tona difiroşe ya deh sal e ya panzdeh sal e ewqa zaten Ji bo pandemiyê jî derketin van gelek mehkûm jî derketin tekrar van tiştan kirin. Qanûnê yasayê weke çareser dibînî. Çawa ku li dinyayê de wexta ku pandemî çêbû. Ji muxalifetê, ji opozisyonê beriya niha jî gotiye taybet Yani hem hem ew heye hem jî hem malbat li ser bisekinin. Dibêjin ku dewlet rê dide ji bo ku madeyên narkotîkê di nava milet de zêde bibe. Ev rast e ticaretê pê re dikin, pereyan bi dest dixin. Na ev na eva na eva ne ra ana eva ne rast e yanî eva tedî ku meriv gere parîkî însafî be mesela li Kurdistanê de li Iraqê de li Afganîstêna de Afganîstanê de em dikarin bêjin wela li wan dera dewlet tine dewlet çunkî dewlet tine yanî mekanîzma dewlet tine feqet li Tirkiyeyê de ew însanê ku bi tenê ew yanî zabit ku bi tenê wexta bike ez ewê nizanim feqet Dewleta Tirkî ana kesinlikle van tişta organîze nake, tam tersî men'a dike, tam tersî nahêle. Yanî em ji viya divêjin, em divên ji bo maddeyê hişbirin, yanî ji ser polîtîkayê maddeyê hişbirin bira muxalefet û îqtîdar bira viya neke, neke ew, neke araca siyasetê. Yanî li ser siyasetê bira van tişta bixebitin. Yoxsa li Tirkiyê de ez dikarim Bi qenaata min jî ew e, dewlet van tiştan misade nake. Zor baş e. Birêz Yehya Ogere, Serokê Komelayê Yeşil Yeldizê, stêrka kesê ku li stûdyoyê me li Diyarbekirê tu li gel me dabûyî. Gelekî spas.